Baş xwendekarên hêja, delal îro em dîsa bi hev re ne waneyeke nû û agahiyên nû. Em dihîn di beşê xwe yê sêyemîn de ne, li vê dekê me di vî beşê de gelek agahiyên xweş me nas kir. Me li cem xwe me erd nas kir, pêkhateyê erdê me nas kir, cûreyê kevira me nas kir, me qata avê nas kir, me li cem xwe cûreyên avê ji oqyanos, ji derya, ji çem, ji gola me ev hemû tişt nas kirin. Li vê dekê ana em ê bên li cem xwe em ê werin qata gazê. Çi gazên li cem me hene, çi gazên gi em bêjin sûdeyê wa çi ne, em ê nas bikin di vê waneya xwe de qata gazê û pêkhateyên wê. Li cem me ana sedemek ji sedemên wek em bêjin ê Tîka ji bo jiyana li ser erdê sedemek ji wa çi bû me nas kir ana beriya ana diwaneyekî xwe yî dî me stand sedemê ê ji bo jiyana li ser riwê erdê çi bû hebûna qata gazê qata gazê di ser riwê erdê heye li cîhana me heye ji bo wilo çi ye ev bûye sedemek ji sedema jiyanê de temam li ser qat cîhana me me got Qata gazê heye, hatî dorpêç kirin, cîhana me dorpêç kiriye, hiştiyê çi gijiyan li ser bibe. Li vê dekê ew qata gazê gelek gaz tê dihene. Gelek cureyê gaza tê dihene. Em ê li vê de ana nas bikin rêjeya gazê li ser wek em bêjin li ser cîhana me çiqas heye. Li vê de li cem me 21 ana gelek ji we wê bêjin oksîjen cem e hey piranî oksîjen lê na li vê dekê oksîjen li cem e ji sedî çiqas heye 21 e rêjeya wê ji sedî 21 e ên dîtir li vê dekê 78 ji sedî nitrojîn e û ew rêjeya yekê a yek ji sedî maye em bêjin gazên dîn e. Gelek gazên dî wek CO2 ye, wek O2 ye, wek H2 ye. Gelek gazên dî jî hilma avê, toz hene. Gelek gazên dî rêjeya wa çiqas heye? Yek ji sedî. Nexwe li vê dekê me nas kir rêjeyê gazê me li ser wê erdê çiqas heye? Ji 21% oksîjen e, ji 78% nitrojîn e, ji 1% gazên dî ne. Tamam? Ana li vê dekê wê gelek ji we wê bêjin nitrojîn Çima wek em bêjin rêjeya wê gelek e. Nitrojîn ji bo şînbûna şînatiyan pêwîst e. Temam ana şînatî dema gelek şînatî ji em bêjin bi bûyerna radibin ji mirova re wek em bêjin pêwîst e. Temam em bêjin bûyera fotosentezê radibe li cem me dibe xwarin ji lawiran jî û ji mirova re jî. Temam li cem me xakê jî berhemdar dike. Ev gelek wek em bêjin Sûdeyên ê em şînatiya digirin li vê dekê naxwe me got nitrojîn çi dike şînbûnê dide ji bo şînbûna şînatiyan pêwîst e. Oksîjen em her kes zanin ji bo çi oksîjen ji bo jiyana mirovan pêwîst e. Li vê de cem e CO2 ana ev gazên dî CO2 karbonoksîd ji bo çi ji bo bûyera a fotosentezê a şînatiyan pêwîst e. Gazên wek em bêjin gaza ozon ana Em her kes gaza ozon em nas dikin li vê dekê ew gaza ozon nahê li got tîrêjên rokê ê bi ziyan ê wek em bêjin benefşe jî benefşe jî bilindtir e nahê li bigihêje rokê me diparêze ji wa tîrêjên ê bi ziyan. Temam hilma avê li vê dekê ew jî di vê yekê de ye di vê rêjeyê de ye ew hilma avê çi dikin ji me re wek em bêjin di çêkirina ewra de dema gibaranê çê dike li cem me bi pêwîst e li cem me toz jî heye toz jî ew jî ji bo tîrbûna hilmê pêwîst e. Temam ana li vê yekê wek me bê me nas kir sûdeyên ê van gaza li ser wê erdê ana em tên em dibêjin CO2 kerbonoksîdê yanî pîs e na li vê dekê jî li cem me sûdeyê wê jî heye. Temam me rêjeya gazê xwe jî nexwe nas kir me giringiya qata gazê jî nas kir em bên ana qata gazê çi ye? Qata gazê ew qata gazê ew gazên ew komgazên ge li erda me zemîna me dorpêç kiriye li vê dekê ji valahiya erdê ji valahiya ser wê erdê dest pê dike heta em bêjin li ser valahiya gertonê gerdonê digihêşe. Temam taybetiyên vê perçeya qata gazê hene pêkhateyê wê hene ana em ê yek bi yek nas bikin. Em ê destpêkê li vê dekê werin qata gazê çi ye? Pênasa qata gazê ew qat çi ye? Li vê dekê ew qata gazê li cem me ew komgazên ê ge em bêjin li ser wê erdê dorpêç dikin. Li vê dekê em jê re dibêjin çi? Em jê re dibêjin qata gazê. Ew komên gazê ge cîhana me dorpêç dike em jê re dibêjin çi? Em jê re dibêjin Li vê dekê qata gazê. Li vê dekê ev qata gazê ji ku de dest pê dike me got li ser rûyê erdê heta dûrahiya çiqasî 1000 kîlometreyî em dibêjin bilind dibe. Tamam li vê dekê. Wek me got bilindbûna wê ji serûyê erdê dest pê dike digihê ji nêzî wek dibêje 1000 kîlometrî dirêj dibe. Li vê dekê me nas kirina xwe û rêjeya nîtrojînê 78% e, a oksîjînê 21% e û gazên din jî 1% e. Tamam? Naxwe me li vê dekê cem xwe nas kir qata gazê cem me çi ye ew kom gazên ê ku di erdê dorpêç kiriye. Li vê dekê bilindbûna yê ji ku de dest pê dike ser wê erdê heta 1000 kîlometrî pêk tê. Li cem me gazên ê sereke ê di vê qatê çi ne? Nîtrojî me got 78 sedî ye, oksîjen 21 sedî, gazên dî 1 jî sedî ye. Ana em ê li vê de nas bikin perçeyê qata gazê. Çend perçe ne? Yek bi yek em ê nas bikin navê wa taybetiyên van qata. Destpêkê em ê bên qata trobosfîr a qatan bi tevger. Qata trobosfîr qata yekemîn e a herî jêr e. Qata trobosfîr qata bi tevgerî jî yan em jêr dibêjin. Ew qata perçeya a herî jêr e di qata gazê. Li vê dekê navîna stûrahiya wê 12 kîlometre ye. Stûrahiya wê 12 kîlometreyî nêzî 12 kîlometreyî ye. Di vê qatê de em bêjin gelek gaz wek gazên ê di qata gazê hemî de di vê perçeyê de ye. 80% gazên di qata gazê di vê perçeyê de ye. Di perça a yekemî trobosfîr e. Tamam? Di vê qatê de 80% ceme gazên ê qata gazê di vê perçeyê de digirin. Çi em bêjin bûyerê ê di avhewayê çêdibin, çi guhertin çêdibe Li vê dekê di vê qatê çêdibin. Çima? Ji ber ku di vê qatê de em bêjin rêjeya a gaza ê a gelekî pir e. Wek ana em bêjin cem e gava dema baran tê, dibe rok, dibe ewr, dema berf tê. Tamam, ev hemû di kuê de çêdibe? Di qata yekemîn de, qata a trobosfer. Tamam, qata yan a bi tevger e. Ji ber ku tevgera a avhewayê de çi guhertîne guherînên ên di hewayê de çêdibin, di vê qatê de çêdibe. Tamam, me nas kirina xwe qata trabosfer Ji kuê de dest pê dikin, navkî dijî em lê dikin, stûrahiya wê çi qase ye, li vê dekê ev çi guhertin di vê qatê di çê dibe. Perça yekemîn. Ew here perçeya me duyemîn qata stratosfîr, li vê dekê perça duyemîn qata stratosfîr yan jî em jê dibêjin qata aram. Qata stratosfîr perçeya a qata a gazê a duyemin ji tixûbê trobosfer Dest pê dike ji jor ve dest pê dike heta 50 kîlometrî tamam ji kuê de dest pê dike ji tixûbê wê ê em bêjin ê ê jor ê trobosfer dest pê dike heta 50 kîlometrî jî jor ve diçe. Rêjeya gazan di tê di çi qase ye 19% kîlometre. 19% ye. Tamam? Ew gazên li vê perçeyê çi qase ne? 19% ye. Me got tixûbê ji ku de dest pê dike ji jora trobosferê dest pê dike heta 50 kîlometrî diçe. Rêjeya gaza di tê diçe çi qase ye? Me got 19% ye. Di vê qatê de ev qatik qatik aram e. Ji navê xuya ne wek em bêjin tevgera a hewayê tê tune ye ew tiştê avhewayê de ew bûyerê avhewayê de di vê qatê de çê nabin. Tamam ji ber ku rêjeya em bêjin a gazan jî tê de kêm e li vê dekê çi em bêjin guhertin tê de çê nabin. Tamam. Di vê qatê jî tiştek di jî heye. Ev qata stratosfer ji ber ku qatik aram e, li vê dekê piraniya balafiran di vê qatê diçin û tên. Tamam, di vê qatê de naxwe çi tên dirin tên balafir. Li vê qatê ji ber arambûna wê tamam ji ber ku wek em bêjin rêjeya a gaza jî tê dikê me çi dibe balafir di vê qatê de diçin û tên û pileyê radyon ê dirêj jî di vê qatê de vedidin. Tamam pileyê ê radyo ê dirêj jî pileyên ê radyo ê dirêj di vê qatê de vedidin. Tamam me got ev qatik qata aram e tevger tê tune ye. Di vê qatê de pileya germahiya wê birêk û pêk e. Ji ber ji ber arambûna vê qatê piraniya balafiran tê de diçin û tên û ji her wiha jî pêlên ê dirêj ê radyo jî di vê qatê de vedidin. Tamam di vê qatê de tiştek dijî giringiyek dijî heye. Dibe di bilindbûna 45 de di bilindbûna 45 de Bala xwe bidêne di bilindbûna 45 kîlometreyî de qata ozon ceme heye. Ev qat qata am me destpêkê jî qal kir. Me behsê kiriyê, me got ew qata a herî giring e di qatên gazê de, ev qat nahêle got tîrêjên ê bi ziyan bigên erdê, nahêlin bakterya, veyrûsên veyrûsan dikujit vê qatê tên kuştin. Temam, me got giringiya vê qatê nexwe çi yê, nahêlin got tîrêjên ê rokê ê bi ziyan bigihêjin me. Nexwe me nas kir perçeya me yî dua, stratosfîr, qata aram. Ji ku de dest pê dike, me got ji tixûbê trobosfêrê dest pê dike heta 50 kîlometrî diçe. Di vê qatê de navê wê jî me got qata aram e. Ji ber ku belavbûna germahiya wê bi rêk û pêk e, ji ber arambûna wê jî û rêjeya gazan tê de 19% ye, balafir tê de dirin û tên û pêlên radyoyê dirêj tê de vedidin û di bilindahiya 45 de çi tê de heyî me got Qata ozonê yê, ew qat jî çi qata ozonê dihêle wek em bêjin me diparêze ji tîrêjên rokê ê bi ziyan nahêle wek vekterya û veyrûsatan dikuje. Temam em herin qata me a siyemîn a mîzosfîr qata navîn. Qata me siyemîn li cem me mîzosfîre a perçeya sisiya ye. Perçeya sisiya li cem me Mîzosfîr yan qata navîn, ev qat di xûbê ji ku de dest pê dike ji stratosferê heta 80 kîlometrî diçe. Temam ji tixûbê em bêjin ji stratosferê dest pê dike heta 80 kîlometrî dest pê dike. Di nav vê qatê gaz di nav vê qata gazê çi ne? Qatek herî sar e. Di vê qatê ev qat qatek herî sar e. Vê de pileya germahiyê wê gelekî kêm e em bêjin qatek gelekî sar e. Li vê dekê bandorek vê sarbûnê heye, roleke wê heye, rolek sereke ji bo parastina erdê çi? Ew kevirên ezmanî gava gitên. Ew kevirên ezmanî anema cîhan di gerdûnê de ye. Ew kevirên gava gitên. Temam, gava dikihêjin qata gazê li vê dekê, qata mey a siyemîn, perça siyemîn, mîzosfer, li vê dekê qatik sar e. Di vê qatê de ew kevir çi dibin? Tê de dişewitin. Temam, ew kevirên ezmanî tê de dişewitin, nema dihêlin gibihêje erda me. Temam, li vê dekê ji jora vê qatê jî mîzoz bo mîzboz jêr tê gotin jî qatik dijî heye em jêr dibêjin mîzboz ji jora vê qatê ye. Temam? Naxwe me nas kir qata me a sisiya perçeya sisiya mîzosfer ji tixûbê stratosferê heta 80 kîlometrî tê de diçe. Di vê qatê de Me got qatik herî sar e, roleke wê sereke heye di parastina erda me de dema ku kevirên ezmanî tê di vê qadê çi dibin dişewitin. Temam li vê dekê naxwe perça siya jî me nas kir em herin perça xwe yî a çara tromosfîr qata yan em bêjin qata germ tromosfîr yan jî qata germ ev qat ji ku de dest pê dike di navbera 80 heta 500 kîlometrî di navbera 80 heta 500 kîlometrî diçe. Tamam. Ev qat ji gazên sereke ev qatê ev qat ji wek em bêjin di vê qatê de çi gazên sereke di vê qatê de hene o di do û in di do di vê qatê de hene. Qat ê gazên sereke o di do û in di do di vê qatê de gelek hene. Di vê qatê jî de pileya germahiyê me got navê wê dixuyaye. Qata germ pileya germahiya vê qatê digihêj nêzî 1700 pile Celsius. 1800 pile Celsius. Qatek pir germ e pileya germahiya wê yani gava yek bala xwe bide dibe 1700 gelek e. Tamam naxwe me nas kir perçeya xwe çara trobosfîre qata germ li vê dekê me got xûbê ji ku de dest pê dike ji 80 heta 500 kîlometrî di vê qatê de em bêjin gazên ê sereke tê de o di doyê in di doyê pileya germahiya vê qatê pir bilind e digihêje nêzî 1700 pile Celsius. Tamam ana em gehiştin qata xwe pênca qata eynosfer. Qata a mey a pênca eynosfîr. Qata mey a pênca eynosfîr. Ev qat tixûbê wê ji ku de pêk tê. Sînorê wê ji jora qata tromosfîr de di nav vê qatê jî de me got a qata tromosfîr ji tixûbê wê dest pê dike. Di nava vê qatê de pileyên radyo yên kin vedidin. Yên kin pileyên radyo ê kin Kin di vê qatê de vedidin me got di a stratosfer ê dirêj vedidin. Di a li vê de a eynosfer a çi tê vedidin a pileyên radyoyên kin. Li vê dekê jî di vê qatê de çi li cem me çêdibe? Di vê perçeyê jî diyardeya elenda çemsera yan jî em jê dibêjin şefeq di vê qatê de tê xuyakirin. Elenda çemsera de tê xuyakirin di vê qata a a pênca qata eynosfer. Temam me na xwe nas kir sînorê wê ji ku dekê dest pê dike? Ji tromosferê dest pê dike. Li vê dekê di vê qatê de pileyê radyo yên kin vedidin. Li cem me me got elenda çemsera jî di vê qatê tê xuyakirin. Temam ana em herin Qata xwe dawî, qata egzosfer, navê yê jî danîne qata dawî. Ev perçeya a jor a jorîn e, a dawî ye. Tamam, li vê dekê qata a jorîn e, qata herî jor e, a dawî ye. Di valahiya ezmana de wek em bêjin dest pê dike. Li vê qatê tîrbûna gazan pir kêm e. Tamam, tîrbûna gazan pir kêm e. Çi qat bi jor didire vê dekê Gaz kêm dibin. Li vê qatê wek me got tîrbûna gazan pir kêm dibin û li vê qatê jî peyik li vê qatê di vê qatê de peyik digerin. Tamam? Di vê qatê de peyik tê de digerin. Di qata a dawî de a egzosfer a me got di valahiya ezmana de dest pê dike. Di vê qatê jî tîrbûna gazan kêm e, peyik jî tê de vedidin. Tamam? Naxwe me perçeyê xwe ê her şeşperçeyê qata gazê me nas kirin, yek bi yek li vê de me nas kir, me taybetmendiyê wê jî nas kir. Ana em herin çi girîngiya va qatan, ev perçê ana me nas kir, ana herê ku ji wir bêje ev qat e, me bir, me nas kir, ji bo çi ne, çi girîngiya wa hene. Destpêkê ev qat ji ber oksîjena di atmosferê de jiyan li ser rûyê erdê dibe, me got. Li vê dekê di qata a perçeya me yekemîn ne trogosfîr me got rêjeya gaza di tê pir bû ne 80 kîlometre 80 ji sedî bû li vê dekê ji ber oksîjenê jiyan li ser wê erdê heye mana em ser oksîjenê jiyan dikin tamam ev a yekemîn in. A di dua li vê dekê erd ji tîrêjên bi ziyan diparêze. Ma neqata me a ozonê hebû di vê dekê di perçeya di dua de a stratosfer ne ev qat çi dike tîrêjê ê nahêle ê bi ziyan bê bigihêje erdê me diparêze ji vê dekê. A sisiya bi balavkirina tîrêjên rokê erdê ronî dike. Temam ma negeva dema ku girok li erda me dikeve bikin bêjin Bi sedema va qata dihêle belav dike tîrêjê rokê li cem erdê ronî dike. Temam a çara nahêle ku erda me pir sar bibe û nahêle ku ki pir li cem me jî pir germ bibe. Temam ana me nas kir li vê dekî mane qatê me ê ê em bêjin qata germ jî hebû a sar jî hebû. Nahêle ew tîrêjên rokê bi ziyan jî bigên me. Temam nahêle ne germ bibe û ne sar bibe jî. Li cem me a pênca kevirên ezmanî li ser rûyê erdê astang dike. Gava tema me got di qata sisiya hebû. Temam? Me got gava ew kevirên ezmanî qata sar. Ew kevirên ezmanî gava gitên. Ne, li wê dekê çi dibe tê de dişewitîne. Temam? Vê dekê naxwe kevirên ezmanî astang dike nahêl bigê ser rûyê erdê. Naxwe me nas kir giringiya qata gazê li cem me çi bû? Pênc xal hebû me her yek yek bi nas kir li vê dekê cem me mêbê çi giringiyayê hebû. Temam? Li vê dekê ana li cem me qirêjbûna qata gazê. Çawa qata gazê girêj dibe, qirêj dibe. Li vê dekê ger girêjeya em bêjin a gazan di vê qatê were guhertin qirêjî dikevê. Tamam? Ger girêjeya gazan vê qatê de were guhertin li cem me got çi qat qirêj dibe. Çawa ev em bêjin rêjeya va gazan tê guhertin. Ana bala xwe bidîne em ez ê mînakê biçûk bidim. Di wê mînakê de tê xweşik nas bike çawa rêjeya wê tê guhertin. Dema ku girtin şewatekê çê dike. Ne agirek meselen em bêjin agirek te bexçeyê dibistanê xist. Ana gelek ev bûyer gelekî cem e çê dibe di dibistanê me de. Radibin agirkî li bexçeyê dibistanê dixin dibê ew şînatiyê wê hişk bûne ne. Agirkî pê dixin li vê dekê ew agir, ew dûmana derdikeve. Mana ew jî gaz in, gaza karbonodoksîd li cemey a CO2 ye. Li vê de gava dema gelek dibe di hewayê de li ceme çi dibe qirêj dibe. Bala xwe bidênê rengê hewayê jî tê guhertin ne, reşbûn dikeve yê ew dûmana derdikeve reş e. Li vê dekê li ceme ew dûman me got û bêhnayê jî çi dibe qirêjî dikeve qata gazê de. Ev mînakek biçûk bû. Temam. Li cem me gelek sedem jî hene qirêjbûna qata gazê. Ana ev kargehên tên çêkirin li vê dekê cem me çi ew kargeh? Di em bêjin ew dûmana ji wa derdikeve dibe çi? Dibe sedema qirêjbûna qata gazê, wek me got şewata daristana. Li cem me gelek ev enerjiyên bikaranîna enerjiya a em bêjin petrolê ev a elektrîkê gava tê diçê dikin çawa dike dibe qirêjbûn. Ev tiştên ev ne bikaranîna a bê rêk û pêkî çi dike li cem me qirêjiyê di qata gazê di cem me çê dike. Li vê dekê çawa tu vê qatê biparêzin. Têparetina hêlok em bêjin qirêjî gelek tê çê bibe. Dema ku qirêjî jî çê dibin heval no me tiştik ji bîra kir li vê dekê dema ku qirêjî jî çê dibin me got qata ozonê jî cem me heye ne. Dema ku qirêjî çê dibe ew qata ozonê çi dike li cem me? Tenik dike, lewaz dike. Tamam ana em dinerin di ev sedsalên ê sedsala dawî de li cem me ev tişt çê bibû. Qata ozonê li cem me tenik bibû. Ji ber çi? Ji ber ew qirêjiya di hewayê de çê dibû. Ew qirê dûmana ji pêşesaziya derdiket, ji ew em bêjin amûrê feguhestinê ê gelek derketin, ew kargehên gi em bêjin ê mezin gihatin çêkirin, ew dûmana hemû derket. Çi kir ji cem me? Li vê dekê qata ozonê hat. Tenik bû. Ew jî wek em bêjin mana hemû ji gaza pêk tê. Dema ku ev bikaranîna pir ji va qirêjiyar dibe, tenik dibe, lewaz dibe, nema bi karê xwe radibe. Temam. Li vê dekê çi wek em bêjin sîno rêyê êge di vê qirêjbûnê di sînorekî ji vê qirêjbûnê re deyên. Li vê dekê em bêjin tiştê wek em bikaranîna a ê enerjiyên em bêjin wek ê paqij wek enerjiya hewayê a rokê heye li cem me a avê heye em karin va bikar bînin. Çandiniya daran a daristana çiqasî wek em bêjin tu gelekî çandiniyê bikî li cem me mane şînatî li CO2 dibin û o oksîjenê ji me davêjin vê dekî çiqa şînatî pir bin cem me hewa te paqij e temam alîkariyê pir bike. Li vê dekê naxwe me nas kir wek em bêjin rê çawa tu rê li ber vê qirêjiyê bigire wek em bêjin dest tu bi xwe pê bike her mirovek dest bi xwe pê bike wê paqijî pêr pêre wek em bêjin wê çê bibe. Em li vê dekê giyan ez we em giyan dawiya waneya xwe me nas kir qata gazê çi ye, perçeyên qata gazê çi ye, çi girîngiya wê ye, qirêjbûna yê çawa çê dibe, ez we ana em ê bi hev re pirsên nirxandinê çareser bikin. Vê dekê ji me re deynin ser rûpela 113 pirsên nirxandinê, pirsa yekê sedeman vê an diyardeyan rave bike. Guhdarkirina radyoyê ana li vê dekê jî me şîrove kir. Çima pileyên ê dirêj ji ber ku li vê dekê mane me got pileyên dirêj di stratosfer dihat ve dida ji ber ku çi ji ber ku toz û ew hilma avê tê de hene û pileyên kin ji vê dekê me got di a çara de bûne pileyên kin jî ji ber ku xazat di wê qatê de tune ne li vê dekê me guhdarkirina radyo de em dikin. Temam a di dua Diyardeya Elenda Çemsera li vê dekê sedema tîrêjên rokê gava dema ku gil erdê dikeve ew meqnatîsa çê dibe li cem e çi dike bi ew atoma bi hev re wek em bêjin alîkar dibin çi dike li cem e Elenda Çemsera çê dike an Elenda Çemsera bi xwe li cem e çê nabin li kwê dekê çê dibin li her du çemsera piranî tê xuyakirin. Temam. Deqaya li jor bixwîne û xalên din ên ji bo parastina qata gazê pêşniyar bike. Li vê dekê mêveya xêzikan bixwînin li cem xwe ji bo parastina jiyanê li ser rûyê erdê. Divê li qata gazê miqate bin. Ji bo ku em vê armancê pêk bînin divê rê li ber jêderên qirêjiyê bên girtin. Enerjiya paqijiyê jî bi kar bînin weke enerjiya rokê û şînatiyan daristana zêde bikin. Dîsa ez dibêjim me di dawiya waneya xwe jî digot enerjiya a em a rokê em enerjiya ba jî bi kar bînin em enerjiya avê bi kar bînin weke dîsa em karin bêjin jî çandiniya daran jî em zêde bikin vê de kemê rê li ber qirêjiya qata gazê bigirin. Tamam. A sisya çi giringiyan van her du qatan e? A eynosfer û trato a trobosfer. A eynosfer me got çi ye? Pileyên radyo yên kin tê de vedidin û elenda çemsera de tê de xuya dikin. A dî a trobosfer çima a trobosfer ew jî çi guherînên di avhewayê de çê dibin di vê qatê de çê dibin. Tamam em ana ez û em bi hev re giyan dawiya waneya xwe me pirsê xwe yî nirxandinê çareser kir. Hûn bibînin di xêr û xweşiyê de serkeftin ji bo we.